Bizan dijminê bi bext, çêtir ji dostê bê bext. Însan giş ne wek hev in, ji hev cuda dar û text. Dar bi sî û fêkî ye, xelkê fêde jê diye. Çendî dar e eslê text, lê ew dibe arî ye. Arî toz û gemar e, wek însanê bêar e. Hedbî dibê birano, min nedî bo wan çare. Ey dinya tu çavnebarî, hew bi hejara dikarî, tu bê berdêl nadî tuşt, her dem bi fet û fikarî. Ger tu bal yekî bînî, jê ra bela dicivînî, dilê te pê naşewite, yekê ser yekê tînî. Dema yek ber bayê te ket, ji bo wî qet nadî muhlet, mirin ji bo wî çêtir e, kesê bi ber şipa te ket. Het bî xwe dûr ke tu ji wê, qet bawerî nabe bi wê, ji wê nekî tu hêviyê, tu hişyar bî ji vê xewê. Kesê dilê wî şikest, pê re çêdibe helwest, dereng bi ser xwe ve tê, ji xema ew mat û mest. Bi qîr û dengê hêla, kesî dûv nekir sêla, ji rûmetê ew dûr in, serê xwe dan ser kêla. Ceft zirar nade meşkê. Dil bi keviran naşkê, bi awir û peyvê çors bizanin ku dil dişkê. Hedbî tu rêzê bigrî, ji bo êş dil digrî, êşa dil gelkî zor e, tu fêm nakî tu negrî. Dil ne hişt û ne meşiya, li tu dera ne hewiya, ew karxezal ne westiya, lê bûm xwedî li her ciya. Şe'ra serî pênc parî bû, husn û cemalê horî bû, na na wele ew perî bû, lê digerim ez li çiya. Li erdnîgareke bênav, wê nabînim mamê bêçav, dil ma li warê dê û bav, di xiyala min de jiya. Vê xiyalê gelek mêrxas betilan wê ji am û xas hin bi siwarî hin pêxwas ji vê qadê direviya. Hedbî tu zanî çi dikî, ji vê xiyalê hez dikî, şev û roja te ba bikî wek dayika sersêwiya. Li erdnîgareke bênav, wê nabînim mame bê çav, dil ma li warê dê û bav, di xiyala min de jiya. Tu bihiştê dixwazî kînê ji dil xwe bavê, dojeha di dil te de dibe cennet wê gavê. Kesê rik di dil de be, ew qet bextiyar nabe, bi paye û dewlemendî bawer neke wê şa be. Şahî ne bi pera ye. Tu dukan wê nafiroşe. Kesê wê ji wan zanî. Bizanin ew serxoş e. Kesê wek şorak vexwar, her vexwar zêde tî bû. Kesê çolistan kir war, li ber tavê pêsî bû. Ji bo kesê bawermend besîret divê her dem. Lazim o min nexapin nûra îmanê sedem. Li sewabiqê umem her bî binêr bi îbret, ji bil îman û emel kê çi kir ew xesaret. Çerxa zemên çep sîvirî. Heq û neheqî çirvirî, kesê bi hêz mafdar bûne di dest me de maye girî. Derwîn ji rastgoya bêtir, xirab ji qenca bû çêtir, rûmet nema ji dadê re îro ji duh xerabtir. Zalim li dadrêz hukim kir. Ev yek me bi destê xwe kir. Ji can û mal em tirsiya, ma hûn dizanin me çi kir. Hêlgirî bi pêş ketiye, her kê xwe heq dîtiye, dê beredê kî karê kê wek vê dewrê kes nediye. Maf û edalet bar kirin, bi hîle û pergal saz kirin, maf diket destê bihêztir, wan jî zagon darda kirin. Hedbî dibê gelî bira, mirin ji saxiyê çêtir e, wek ajalan hev didirin, pêwistî nema bigura. Belkî her tiştî nizanim. Belê ema ez xwe zanim. Di ilmê de ne nadanim, ez xwe zanim, ez xwe zanim. Dilê nefsê rehet nakim, ala diznizmiyê rakim, nefsê ji bo wê feda kim, ez xwe zanim, ez xwe zanim. Ger yek bide pesnê di min, wesfê di baş rêzkê hemin, nabe şadan giyana min, ez xwe zanim, ez xwe zanim. Xemgîn nabim ji rexneyan, ger yek bibêj kêmaniyan, ez naêşim bi hemiyan, ez xwe zanim, ez xwe zanim. Kêfxweş nabim bi pesnê te, Xemgîn nabim ji rexnê te, diparzînim fikrê te, ez xwe zanim, ez xwe zanim. Ezezî tevdî birîn e, derd û kula dicivîne, ez jî wê nakim yeqîne, ez xwe zanim, ez xwe zanim. Çara ezeziyê nîne, dijminê ew pir bi kîn e, dilnizmî wê dikewîne, ez xwe zanim, ez xwe zanim. Ger ez bi ya kibrê bikim, başiyê ji dil ger ez nekim, bi pesn û rexne wê çêkim, ez xwe zanim, ez xwe zanim. Min ew qonax derbas kirin, min baş û xarab nas kirin, bexîla em berdar kirin, ez xwe zanim, ez xwe zanim. Ez dizanim bê ez kî me, ez ne beran û ne mî me, gah têr im ez gah birçî me, ez xwe zanim, ez xwe zanim. Ez zanim ne bêfedî me, pir û hindik dinya dî me, ez nemirim hê zindî me, ez xwe zanim, ez xwe zanim. Ez bulbulê baxê kê me, ez ajvanê aşê kê me, ez xweş dizanim ji kê me, ez xwe zanim, ez xwe zanim. Hedbî bizan ku yê îro Pesnê te da dê sibe ro, te kêm bike bi şev û ro, ez pê zanim, ez pê zanim. Çavê evînê kor e, hezkirin ne bi dor e. Ev pîvan li gor aqil pîvanek ecêb zor e. Hezkirin tişkî zor e, bê pişk û par û dor e. Ez neşim çi bibêjim, ew bi gel kar çû gor e. Stewr û dimîne bêje, hiş diçe dibe gêje, dema evîn ji dil çû zimanê çi bibêje? Kesê bi vê êşê ket, agir di dil de vê ket, kûre birîna kesê tîra evînê lê ket. Yê dî nabê çi pê hat. Qîrîn ji dil wî dihat. Yê nedî wê çi bêje, mirin ji bo wî xelat. Hedbî ev zêdey te ye, ma qey ev qada te ye. Evîndar serê xwe da, evîn ne karê te ye. Çerxa zemên zîvirî. Heq û neheq çirvirî. Kesê bihêz bû mafdar, di dest me de ma girî. Derwîn ji rasta bêtir, xirab jî baş bû çêtir. Wek ajalan em dirîn, maf ket destê bihêztir. Kes têr nebû ji işqa dila, por xelek û çav bi kila, wek bilbila heta sibê. Ax û fîxan bo sorgula. Rengê gulê sor ji xwîn e, bilbil ji bo wê dixwîne, hêviya wî carek wîsal dilê xwe pê dikewîne. Ew xwîn ji xwîna bilbil e. Ew canfidayê sorgul e. Ji bo wîsalê ma şiyar wî çav kir leşkerê dil e. Bilbil ji gul ne bi gazin e. Ji bo gulê ew xasin e. Çendî bi cismê xwe biçûk belê bi dil ew mezin e. Rêya evînê dudilî, hilnagire şerm û gilî, kêm e ew evîna bi şek, lazim e di dil de nehêlî. Hedbî dema hezkirjiyek, wefadarî lazim gelek, bi dudilî nabe evîn, ji dest bavê mertal û çek. Ez son dixwim bi Elî. Bi serê zariyê Elî, hezkiriyê Xwedê Elî, mêrê roja teng Elî. Pêxember go bajar im. Ez li kesî nebar im, bo ilmê wefadar im, deriyê ilmê ye Elî. Fetha Xeyberê bi wî. Pêxember go ji bo wî, ew ji min e ez ji wî, bira û pismam Elî. Pêxember go hedîsa, ew ne hevalê pîsa, weka Harûnê Mûsa, Harûnê min e Elî. Her ew e şah û welî, qet wî nekir dudilî, wî xwe nedida alî, mirin ditirsand Elî. Bi Zulfîqar û xencer, deng da Kerrar û Heyder, kufir kir zêr û zeber, mîrê mêrxas e Elî. Bi evînî kir bawer, wî pêxember kir rêber. Çû ji dêvla pêxember, nivîna mirinê Elî. Li xendeqê teng kir erd. Emr û kurê Ebdulwed dernediket kom û ferd li meydana hew Elî. Dimiçiqî ruh û hiş, kafira dikir êrîş, Pêxember go îman giş, remz û nîşana Elî. Resûl zirxê xwe lê kir, ji bo wî dest ber jor kir, Herbî te pir dirêj kir, şêrê Xweda ya Elî. Ez dikêşime bi salan, derd û keder û êşan, rol û nîvro kir li min şev, heftxwezî şevtariyan. Ez dikevime mitalan, bêizî dikine min ji can, ew kesê dûr in ji muhbet, pêşniyar nîne li nik wan. Ew kesê dûrmecanan, qesr û qonax lê bû zindan, ê ku çêj nekir zane, ax û nalîn bo wî dîlan. Nakewînin ew birîna, ew fehm nakin ji nalîna, li birînê ew dikin xwe nabihîzin van enîna. Ji bo gihaştina vînê tifaq nebû li civînê, şer û ceng her hiş û dil yek dibe her yek ku rûnê. Bi xewa nava nivîna hedbî kesek nagihîne, cenga di nava hiş û dil dirêjîne gelek.